Di nava xirecira esreke teng de, wekî melodiya bilûrek xwe li xemsariyê danîbe pûç dibûn. Şîretên ku bi bihost bihost li rûyê min diqelibîn û li min nedihatin rehmê. Qulingên bi baweşîna niviştên nêçîrvanan roja koça xwe şaş kiribûn, bi nikulên xwe xebroşkên di tûrkê dayikên kitan spî de ji min re bi rê dikirin. Sondên li ber fediyê nediketin û li cênîka rûsariya min birûsk vedidan jî agirê êtûnê yê kevir diheland, geş dikirin. Li deriyekî bê qufle digeriyam. Li deriyekî bê qufle digeriyam da ku cangiraniya min ji sibeha şerûdan re biba teberik. Da ku lomeyên bêyom ên li min eyan dibûn li ser koka min rûneniştan.